Lê mixabin em dibînin ev hilbijartinê ku ku têne holê em pê ne mirtah in, em didine xuyakirin yanî dema ku ew nîşan dikin dibêjin çar kes an çar kursî ji miletê Kurd re ê Cizîrê fe mana xwe ew didine xuyakirin ji 204 tê wê watê ku serê sedî di du behra Kurda ye. Îro hejmara Kurdan ne hejmareke wilo hesan e. Kurd li îro li Rojavayê Kurdistanê ne kêm netew in. Netew in li ser axa xwe ne. Di vê yekê de ev dest in ke em dibînin ku dest in hene ku dixwazin vê hincetê Kurda ew tifaqa ku di konferansê Kurdî de hatî Temamkirin bi hewqasî li gora cihê razîbûna miletê Kurd bû di her çarparçeyê Kurdistanê dinyayê temamî dixwazin ew tifaqa Kurdî têk bibin. Dema dawî de hilbijartin, hilbijartinên Meclis Şe'b yanî Meclisa Gelê Sûriyê tevayî. Eweya jî bi rastî hinek mij li ser heye. Qanûna wê, aliyeta wê, şekl û şêwazê wê xuya ye bi vî rengê hanê ne temamî yanî ne îrada gelê Sûriyê bi temamî nayê temsîlkirin di vê derbarê de. Wê çaxê wê kêmasî û kurtasî û valahî wê têd hebin û wê heya niha jî di hemû saziyê de jî çi saziyê qanûnsaz dibe, çi saziyan birêveber dibin, çi saziyên ewlekariyê dibin, çi saziyên leşkerî dibin werhasil gelek sazî hene. Di vê derbarê de ji xwe Sûriye û Rêveberiya Xweser jî di qonaxa entegrasyonê jî derbas dibe. Ew jî kêmasî û kurtasiyê wê û zehmetiyê wê hene. Sûriye heger vê karibe baş bi dest bixe, entegrasyonek demokratîk, entegrasyonek wekhev, bi rêk û pêk her kes ne tenê yenê Rêveberiya Xweser hemû pêkhatiyên Sûriyê xwedî îrade bin. Di hundirê Sûriyekê de wê çax mere kari bibêje. Belkî Sûrî karibe gavnî baş îdin bê avêtin.